Sûreyê Zelzele Sûreyê Zelzele heşt ayet e. Li Medîneyê daketiye û nav ji ayeta pêşîn girtiye ku tê de peyva zelzele derbas bûye û bi me'na erdhej e. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Xwedayê Mîhrîbanê Dilovîn. Îzâ zulziletil ardu zilzâleha. Dema erd bi heja xwe ya taybetî biheje. Ve axracetil ardu ethqâleha ve qâlel însânu mâ leha. Dema erd çiqas tiştên di zikê xwe de derîne ser xwe, dema însan jî bibêje, Ev çima diheje û çi lê hatiye? Yewmeîzin tuhaddîsu exbâreha bienne rabbeke ewhâ leha. Ha wê rojê, erd dê hemû xeberên xwe ragihîne û bibêje, Ku Xwedayê te bi wehyê wisa ferman lê kiriye ku her tiştî ragihîne û bibêje. Yewmeîzin yesdurun-nâsu eştâten liyuraw a'mâlehum. Wê rojê însan ji ber xwe ve û bi belengazî radibin da kirinên xwe bibînin. Femen ye'mel mithqale zerretin xeyran yereh ve men ye'mel mithqale zerretin şerran yereh. Kî bi qasî giraniya zerreyekî qencî kiribe dê wê bibîne. Kî jî bi qasî giraniya zerreyekî neqencî kiribe dê wê bibîne.